meha Kurdan e, meha xebat e, meha yekîtî ye. Ciwanên Kurdistanî bi armanca parastina nasname û kultûra neteweyî li roja 14 Gulanê seyraneke malbatî li dar dixin. بەڕێزان چواردەی مانگ ڕۆژی شەممە لە دەوروبەری بۆن بۆ سەیرانەکەمان چاوەڕێتان دەکەین حەتمەن وەرن ئەو ڕۆژە ڕۆژێکی زۆر زۆر خۆش دەبێت. کوردستانی لێ هێژە. جوانان کوردستانی یەتوان ناسنامە و کلتور کوردستانی بپارێزن. بە خاتر یش ڕوژێ 14 ئی مانگە سەیرانێکی بنەماڵەیی ڕێخن. چاوەڕانی بەشداربوون ئیوێ عەزیزی من. Malbatên Kurdistanî derdora Koln û Bon roja çardehê ma pênc roja şemiyê em li bendî we ne, em hatina we kêfxweş dibin. Kurdistaniyên hêja, em ciwanên Kurd ji bo xurtkirina têkiliyên Kurdiwarî Seyranek malbatî di roja çardê vê mehê de li dar dixin. Werin em li wê derê hevdu bibînin. Ji bo Kurdistaniyê delal ev ê Ewropa çardehê vê mehê me seyranek heye hîvîdar im hîn ji beşdar bin gel me. Hatina dibe cihê dilxweşiya me. Ciwanê Kurdistanî dixwazin ruhê kurdewariyê bilind rabigirin. Kurdistaniyên delal, em dixwazin kultûra xweyî biparêzin. Bila em kultûra xweyî neteweyî radestî zarokên xwe bikin. Werin em roja çardehê vê mehê li hev kom bibin. Ew dixwazin nasnameya neteweyî bi Ewropiyan bidin nasîn. Werin em bi hev re kom bibin.